Adil Murad li 11 Kanîna Êkê ya sala 1949 li Xaneqîn ji dayik bûye. Ji binyat Kurdekê Feylî ye. Bawernama Bekaloryos di biwarê kîmyayê de li Zankoya Bexda wergirtiye. Li sala 1969 û ji egerê aşkirabûna hêla wan ya rêkxistinê dest ji xwendinê berda û qesta çiyayên Kurdistanê kir û bû pêşmerge. Zêdebarî erkê pêşmergatiyê wekû mamostayekî xwebexş li çendîn gundên Kurdistanê kar kiriye. Piştî beyannama 11 Adara sala 1974 û di Kongreyê Êketiya Qutabiyên Kurdistanê de wekû sekreterê wê êketiyê hatiye hilbijardin. Piştî heresa 1975 awarey Îranê bû û teman sal da qesta Sûriyê kir. Li Şamê Serok Mam Celal Niyasî û bû êk ji endamên desteya damezrînera Êketî Niştîmanî Kurdistan. Li sala 1981 Adil Murad peywendî bi rêzên Hizba Sosyalista Kurdistanê kir û di êkem kongreyê wê hizbê de wekû endamê Komîteya Serkirdayetiyê hate hilbijardin. Li sala 1994 dîsan vegeriya nav rêzên Êketî Niştîmanî Kurdistan û pileya endametiya Civata Serkirdayetiyê wergirt û bû berpirsê Mekteba Peywendiyên Êketiyê li Sûriyê. Li sala 2003 vegeriya Kurdistanê û beşdarî di hewlên jinavbirina rejêma Be'es de kir. Piştî ketina rejêma Be'es, Adil Murad çû Bexda û erkê peywendiyên diplomasî wergirt. Li sala 2004 bû balyozê Iraqê li Romanya. Bû mawê salekê berpirsê Mekteba Ragihandina Êketî Niştîmanî Kurdistan bû. Li sala 2010 û di sêyem Kongreyê Êketî Niştîmanî Kurdistan de wekû sekreterê Civata Nawend hate hilbijardin. Li 18 5 2018 û ji egerê nexweşiyeka dirêjxayen li nexweşxanekê li Elmanya Adil Murad wexera dumahiyê kir.